Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Navê te çi ye? Navê min? Na na, navê te te. Navê min? Erê, navê te çi ye? Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Navê wî Bawer e. Tu hiş be. Tu çend salî yî? Ez? E. Ez 28 salî me. Tu 28 salî yî? Erê 28 salî me. Ew 28 salî ye. Ev kî ye? Va. Erê, ew ew kî ye? Ew. E. Hevalê min e. Kî ye? Hevalê te ye, kî ye ew? Azad e. Navê wî Azad e? Erê, navê min Azad e. Erê, navê wî Azad e. Tu ji ku yî? Ez. Erê, erê, tu, tu. Ez. Erê, tu ji ku yî? Ez ji Dêrsimê me. Dêrsim? He. Dêrsim, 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 Dêrsim. Ev nav tune ye. Çawa tune ye? Ez ji te re dibêjim, ez ji Dêrsimê me. Kura Dêrsim, Mêrsim tune ye. Heye, heye. Ez ji Dêrsimê têm. Ka bisekine. Dêrsim, Dêrsim, Dêrsim. Ha! Tuncelî. Tu ji Tuncelî yî. Çêlî? Tuncelî. Na, na, ez ji Dêrsimê me, Dêrsimê me. Tamam, min nivîsand. Tu ji Tuncelî yî. Dêrsim, Mêrsim tune. Tuncelî. Allah Allah. Hevalê te ji ku ye? Ha! Tu ji Erê. ku yî? Ez. Erê tu lê ez ez ji Bawer dipirsim. Hevalê te ji ku ye? Tu ji ku yî? Ez ji Dêrikê me. Ew ji Dêrikê ye. Ew ji Dêrik. Dêrik çi ye? Dêrik mêrik tune. Dêrik yanî deriyê piçik. Çawa tune? Ev çi ye? Tune. Bisekine. Dêrik, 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 Dêrik. Ha, Malikî. Tu ji Malikiyê ye? Na, na, ne Malikî ye, Dêrik e. Na, na, ji Dêrikê ye. Tamam, dev Dêrik mêrik berdin. Malikî. Allah Allah. Bavê te ji ku ye? Yê wî ye? Ê te, ê te, bavê Yê te min. ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrsimê ye. Bavê te ji Tunceliyê ye. Dêrsimê ye. Tuncelî, huş be. Ê te ji ku ye? Ê min? Erê, bavê te ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrikê ye. Bavê wî ji Dêrikê ye. Bavê Azad jî ji Malikiyê ye. Tamam. Ji kiyê ye? Malikiyê. Huş bin, tamam. Bavê te çi karî dike? Bavê te çi karî dike? Ê te, ê te. Yê min? Bavê te çi karî dike? Erê, bavê te çi karî dike? Bavê min çi ka... Welatparêz e. Welatparêz çi ye? Bavê te, bavê te çi karî dike? Karî wî çi ye? Welatparêz ne kar e. Ji Dêrsimê ye, welatparêz e. Tamam. Welatparêz, welatparêz, welatparêz. Ha, tamam. Bavê te qorucî ye. Bavê te qorucî ye. Bavê min welatparêz e, şervan e. Tamam, welatparêz yanî qorucî ye. Na, na, welatparêz, welatparêz şervan e. Şervana Kurdan e. Hiş be, tamam. Bavê te welatparêz tu ne li vê derê. Qorucî ye, tamam. Tu bi Allah îngilîzî Allah! dizanî? Hiş be. Tu bi îngilîzî dizanî? Ez? Erê. Na, nizanim. Tu bi îngilîzî nizanî? Na, ez îngilîzî nizanim. Hevalê te bi îngilîzî dizane? Hevalê min bi îngilîzî dizane. Hevalê wî jî bi îngilîzî nizane. Tu jî bi îngilîzî nizanî? Ez jî bi îngilîzî Hûn her nizanim. du jî bi îngilîzî nizanin, tamam. Na, îngilîzî jî nizanim. Hûn bi almanî dizanin? Almanî. Ew jî ziman e. Hûn bi almanî jî nizanin. Hûn bi çînî dizanin? Ew erebkî zane bawer im. Hûn bi çînî jî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Hûn ne bi îngilîzî nizanin. Hûn bi almanî nizanin. Hûn bi çînî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Ê kurdî dizanin. Em bi zimanê kurdî dizanin. Kurdî mirdî tune ye. Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancî. Zimanek xweşik ye. Ew tune ne, ew tune ne. Zazakî? Zimanekî normal bêjin, normal, normal. Yanî îngilîzî, fransî, tirkî, erebî, almanî, îspanyolî ev zimanên normal in. Kurdî çi ye? Yanî kurdî ne ziman e? Kurdî ne ziman e, tune ye kardeşim, tune ye. Çawa ne ziman e? Kurdî tune ye kardeşim. Kurdî dibêje kurdî ne ziman e? Erzan. Na yê we ziman in, yê me ziman ne ziman in ha? Kuro bi zimanê însanan bipeyve, xweşikî bipeyve. Çi kurdî murdî? Çi dibe kuro heqaretan Dîn ji bûye. me dike? Te got çi? Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Ez çi binivîsînim? Zimanekî ku însan ji hevdu fehm bikin. Ha, ez ê ji bo te bêjim, em kurd in û em bi zimanê kurdî dizanin. Nebihîstî tu. Yanî hûn ji guney doxîne û hûn bi zimanekî dipeyivin ku kes jê fehm nake. Zimanekî dipeyivin ku kes jê fehm neke. Çima ew kes ne ew fehm dike dema ez bawer dikim. Na? Lê ew naxwaze fehm bike. Tu naxwazî fehm bikî. Ew naxwaze. Va Günoy Doğiye, va Qoriciye, va zimane, va Tamam ne min nivîsand zimane. bes e. Tiştek xweş tê bîra min ji te re bêjim Kurdî. Tune ye rabin. Tamam herin. Rojek were male min zanî were Kurdistanê. Şunek tu dibêjî Güney Doğê. Kurdistan Murdistan tune. Were ez ji te re bêjim. Tu tu yê binêrî. Doğî ku ye, Guney ku ye, Kurdî ku ye, Kurdî Zazakî çi heye, ye, tune Kurmancî ye, çi ye. ziman heye, tune ye. Were were. Qedr û qîmetê te baş zanim were. Îroj em ê fêr bibin bê mirov çawa dibêje ka gelo mirov ji kîjan bajarî, ji kîjan welatî tê. Milê. Pirsa me çi ye? Em dibêjin tu ji ku yî? Tu ji ku yî? Hûn dibînin? Erê. Wek ku bi îngilîzî dibêjin where are you from an jî bi fransî dibêjin tu viens d'où? I am from Kurdistan. Baş e, tu bi kurmancî tê çawa bibêjî? Aha. Ez bi Kurdistan im. Na. Mirov ji yê bi kar tîne. Hûn dibînin ku bi îngilîzî from tê bikaranîn û bi fransî jî du tê bikaranîn, hingê bi kurdî jî em ji bi kar tînin. Em dibêjin ez ji Diyarbekirê me. Ez ji Diyarbekirê me. Ez Ez. ji Mêrdînê me. Ji Mêrdînê me. Bawer, tu ji ku yî? Ez ji Dêrsimê me. Azad, tu ji ku yî? Ez ji Colemêrgê me. Ez ji Dihokê me. Ez ji Dihokê me. Ew ji Dihokê ye. Ez ji Amediyê me. Ez ji Amediyê me. Ez ji Amediyê me. Tu ji Amediyê yî. Ez ji Qamişloyê me. Ez ji Qamişloyê me. Tu ji Qamişloyê yî. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mehabadê me. Ez ji Mehabadê me. Gava ku mirov neyîniya wê bi kar tîne, mirov çi dike? Tiştek nake. Her car mirov neyê lê zêde dike. Belê. Hûn dibînin ku dîsa em lêkera bûyînê bi kar tînin. Ez ji Colemêrgê me. Me dibe lêkera bûyînê. Hingê mirov dîsa ne yekê tîne nava hevokê mirov dibêje ez ne ji Colemêrgê me. Ez ne ji Colemêrgê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Ez ne ji Diyarbekirê me. Tu ne ji Diyarbekirê yî. We fam kir? Erê. Ez? Erê, tu ji ku yî? Ez ji Dêrsimê me. Dêrsim? He. Dêrsim, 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 Dêrsim. Ev nav tune ye. Çawa tune ye? Ez ji te re dibêjim ez ji Dêrsimê me. Kura Dêrsim Mêrsim tune ye. Heye heye. Ez ji Dêrsimê têm. Ka bisekine. Dêrsim Dêrsim Dêrsim. Ha! Tuncelî. Tu ji Tuncelî yî. Çêlî? Tuncelî. Na na ji Dêrsimê me Dêrsimê me. Tamam min nivîsand. Tu ji Tuncelî yî. Dêrsim Mêrsim tune. Tuncelî. Allah Allah. Hevalê te ji ku ye? Ha! Tu ji Erê. ku yî? Ez. Erê tu lê ez ez ji wê bawer dipirsim. Hevalê te ji ku ye? Tu ji ku yî? Ez ji Dêrikê me. Ew ji Dêrikê ye. Ew ji Dêrik. Dêrik çi ye? Dêrik mêrik tune. Dêrik yanî deriye piçik. Çawa tune? Ev çi ye? Tune. Bisekine. Dêrik, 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 Dêrik. Ha, Malikî. Tu ji Malikiyê ye? Na, na, ne Malikî ye, Dêrik e. Na na ji Dêrikê ye. Tamam, der Dêrik mêrik berdin. Malikî. Allah Allah. Bavê te ji ku ye? Yê wî ye? Ê te, ê te, bavê Yê te min. ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrsimê ye. Bavê te ji Tunceliyê ye. Dêrsimê ye. Tuncelî huş be. Ê te ji ku ye? Ê min? Erê, bavê te ji ku ye? Bavê min jî ji Dêrikê ye. Bavê wî ji Dêrikê ye. Bavê Azad jî ji Malikiyê ye. Tamam. Ji kiyê ye? Malikiyê. Huş bin, tamam. Bavê te çi karî dike? Bavê te çi karî dike? Ê te, ê te. Yê min? Bavê te çi karî dike? Erê, bavê te çi karî dike? Bavê min çi ka- welatparêz e. Welatparêz çi ye? Bavê te, bavê te çi karî dike? Karî wî çi ye? Welatparêz ne kar e. Ji Dêrsimê welatparêz e. Tamam. Welatparêz, welatparêz, welatparêz. Ha, tamam. Bavê te qorucî ye. Bavê te qorucî ye. Bavê min welatparêz e. Şervan e. Tamam, welatparêz yanî qorucî ye. Na na welatparêz, welatparêz şervan e. Şervana Kurdan e. Hiş be, tamam. Bavê te welatparêz tu ne li vê derê. Qorucî ye, tamam. Tu bi Allah İngilîzî Allah! dizanî? Hiş be. Tu bi İngilîzî dizanî? Ez? Erê. Na nizanim. Tu bi İngilîzî nizanî? Na ez İngilîzî nizanim. Hevalê te bi İngilîzî dizane? Hevalê min bi İngilîzî dizane. Hevalê wî jî bi İngilîzî nizane. Tu jî bi İngilîzî nizanî? Ez jî bi İngilîzî Hûn her nizanim. du jî bi İngilîzî nizanin, tamam. Na İngilîzî nizanim. Hûn bi Almanî dizanin? Almanî. Ev jî ziman e. Hûn bi Almanî jî nizanin. Hûn bi Çînî dizanin? Ew Erebkî zane bawer. Hûn bi Çînî jî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? Hûn ne bi İngilîzî di- nizanin. Hûn bi Almanî nizanin. Hûn bi Çînî nizanin. Hûn bi kîjan zimanî dizanin? E, Kurdî dizanin. Em bi zimanê Kurdî dizanin. Kurdî mirdî tune ye. Navê zimanekî xweşik bêjin. Kurmancî. Zimanek xweş ye. Ew tune ne, ew tune ne. Zazakî. Zimanekî normal bêjin, normal, normal. Ha. Yani İngilîzî, Fransî, Türkî, Erebî, Almanî, İspanyolî ev zimanên normal in. Kurdî çi ye? Yani Kurdî ne ziman e? Kurdî ne ziman? Tune ye kardeşim, tune ye. Çawa tune ne ye. ziman e? Kurdî dizanî? Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.